Mişo. Oha Mişo. Mişo, rabe ser xwe. Ji divê. Rabe, dinya bî êvar. Roma şixulê te bi xewan ketiya. Rabe, şixulekî bike ev mala nê nan jê re divê, pere jê re divê, ma tu nizanî dê û bavê te şev re dişixulin. Ma çima ti naşixulê qaşo mezinê malê elesas. Ez ne vale me şixule re ma ez vale me. Erê wela ti ne valayî. Ti şev û roj pey keçika dikevî û ji keçikekî çê keçikekî û her keçikekî jî zarawekî tilê bikê ne. Rast e ez mezinê malê me, ez ji keçikekî diçime keçikekî, ez yekî ser keyfa xwe digerim ji xwe re bixwazim. Erê birayê me, ji xwe re bişixule û tinexta xwe bide hev û yekê bi helalî ji xwe re bixwaze. Mişo, ez mezinê malê me, tê biya min bikî û tê bişixulî. Xwedê ez jî biçûkê malê me û ez ê delalî me û dûv re ez ne bi şev vala me û ez ne bi roj. Tu zanî me aciz neke ha, tu bi şeva dileyîzî tu bi roj razayî, ma tê dişixulî bikê. Sîpo, bela xwe ji min veke, ez ji xwe re şixulekî digerim, keyfa min bê û ez ling dême ser ling û hema pere wer neçim. Temam, min ji te re şixulek dîtiye. Xweş e û sivik e û paqij e. Ew çi ye ew? Şendeka firotinê. Çawa? Fêm nekir. Mendûb mebîat lo? Serê te fêm nekir. Tê herî xirada şêrikê bibî û tê bifiroşî xelkê. Çawa? Fêm nekir. Tê herî şêrikê. Çi xiradî bidine te, tê bifiroşî. Çawa? Fêm nekir. Nimûne lo, ev selahîya hene, ev telîfon e. Tê herî bigerî yê hinek ji te bikir. Çawa yanî ez herme nav alemê ez bakim werne ba fona werne nehasa ji bo ji min bikirin? Na lo, tê herî deriyê xelkê bixî, tê bijî me nêvê bikirin. Çawa? Fêm nekir. Kuro nimûne lo, ha ev selahîya hene. Erê. Ez hatim min deriyê te xist. Tamam. Tê ji min kirî? Na. Gelek baş e, tu dikarî avê têxî tê de û tu dikarî pê vexwî jî. Lal. Wallah tu dikarî pê serê xwe bişî, kuro heta dikarî pê herî xarcî jî. Xwedêkî. Wallah elazîm tu dikarî pê şînî xwe û fîkî xwe jî bişî. Tê ji min kirê? Na, ez nakirim. Eslî ye û markê û ji Keneda hatiye. Tê ji min kirê? Na. Gelek kara tu dikarî pê bikî û gelek xelkê jî jê biriye. Wallah. Wallah tê ji min kirê? Na. Te bi serî ciya xwe bavê xwe bikişim bikire. Min navê. Ji bo Xwedê lo. Kuro ma selahya min e. Ma ma ez bêaqil im ez ji te ji te bikirim. Ya em bêjine te min nimûne lo. Xwedê mala te xira ke û ava neke. Te şixul jî ber çavê min reş kir. Hew ji te re cihê şerîkê û here bila te bidin fêhmkirin. Kerem ke. Selamu aleykum. Aleyküm selam. Kerem. Kerem te çi didî? Xwedê ez ez hatime ji bo ez bişoxlim. Bişoxle. Te çi bişoxle? Handekê firotinê. Yani mendûb. Belê. Baş. Çava tu jê fêm dikî? Xwedê ne welqasî. Bes baş im yani. Te CV heye? A çağırın. Bakalım. Tamam, tamam. Were. Kerem ke mamosta. Te çi bixwe? Ehwakê bi xêra xwe. Qehwe? Belê. Du qehwe ji me çêkir. Ser çava. Qehwa di şiro ye. Bê şekir. Ser çava. Bira em şêrîn bin. Bira. Ê birayê birayê min şo. Belê mamosta. Şirketa me ya firotinê. Firotina xirada yanî. Meselen metabix, kehrebaiyat, Aksesuarat, tişmiştê pîreka yanî. Em van difiroşin yanî. Wan heme tiştî wan difiroşin. Ne ne heme tişt yanî. Bes tişta îro sûkê çi tê xwestin? Belê. Çi tê xwestin em wê em ser wê yanî em ser wê dişixulin yanî. Çawa? Fêm nekir. Çawa te fêm nekir? Meselen heger me îro mikyaca dan te. Belê. Divê tu wan mikyaca gişan nas bikî bê çi ne, her yek ji bo çi yê. A lêva, a birha, a wece. Divê tu nas bikî ji bo çi ne. Temam? Û divê tu bê gelek ekter, hunermend, fennan tu gişan jî tu nas bike. Ji bo tu alemê qanî bikî filan ekter, filan fennan vê îstîmal dike. Temam? Yanî divê tu bifiroşî. Divê ê divê ê beramberî te tu wî qanî bikî tu ev divê tu vê bikere. Çawa? Fêm nekir. Yanî lazim tu zîrek bi, tu jêhatî bi. Tişta me da te tu bifiroşî, tu alemê pê qanî bikî divê bikirin ji te. Yanî hat xwestin tu sûn bixwe, tu sûn jî bixwe. Çawa? Fêm nekir. Yanî du tişt pêşiya te ne. Divê tu bifiroşî û ê muqabil te bikire bi çi hawî bi. Yanî ji dawî de divê rûyê te şekal be. Baş. Ha, ê ji pêşî ve wile bêje mamosta, ê ji vî alî ve xema nexwe, welle ez bilbilim. Ey ne xuya ye. Ez carna te biceribînim ala kullen. Ez yana vî laptopî te dim. Erê. Û tê here û tê were min qaneh ki bê ka ez ê çi roj te bikirim. Divê tu min qaneh ki. Tamam mamosta tamam. Kerem ke. Ya Xwedê. Were. Roka û kurikanê laptope dayê. Xwedî derket çû. Çûkî de na min laptop dayê hesab laptopê şirketê xiradê me hesabatê me giştê dika bikê bê çûkî de. Wallah ma eşku zanim derket û çû. Çilo tu bat der vir bû ma. Ma ez li vir bû ma eşku zanim. Vê ecêbê. Ka jêr lê xema reqema îcar te nîne. Kaş ku jêr lê ava seba CV'yî wallah na bikê reqema yî sere bin. Maşallah maşallah kesek çavê giltê nede. Laptop û şirikatê mezin de çixulê biye mendûb çimano. Şirika ço halê çilaw. Ez çûm aslan şixulê wan ne serê min neket niha şixulkî dî ji xwe dikirim. Çima? Ya sîpo dibêjine min lazim e rûyê te şekalê çêbûbû û lazim e tu ji xwe fedî nekî. Û ya xweş dibêjine min lazim e tu bi derewa sûnd bixwe ya ji xwe nêmêzî. Ev laptopa kî ye? Ev ya muhasibê şerîkê ye û we da me û we got te mere ji derve û were hundir û min qana ket bifiroşê me. Ev ya te firotiye niha? Ey ez bêaqil im ez bifiroşim de law laptopeke min nû çêbû çima ez ê firoşim? Ma tu nabêjî gilhê te bikin. Wê çima gilhê min kê? Ew bi kêfa xwe da min. Ew ne diziya. Sêta. Xwedî laptop e. Na xwe çi ye law? Ha. Ha bira. Law ez qurbana te ji bo Xwedê Teala tê wê laptopê vegerîne ez dexîlê namûsa te dê yaw. Yaw hesabatê me giştê dê, hesabatê şirketê giştê dê. Wellehî tê mala me xerab bikî yaw. Yanî tê kirê? Yaxî welleh zê bikirim. Tu çi dixwazî zê bi te dim. Bes tu wê laptopê vegerîn. Te dît min çawa min tu min te qane kir tu ji min bikirê. Bes her her ez nema dim roj me te. Şolê me giş xera kiriya û giş bi guhê ev ketiya û mala me xera kiriya xî.